Alîkariyê zekatê ê fitra a rojiya Remezanê me kom kirine, kirine wek selatê xîzaî ji bo ev kesên astengdar. Taban li Qamişlo jî ana me dest pê kiriye ev hemle û li Reqayê û li Hesekê jî heye. Em ana li Qamişlo ne me me selê xîzaî 100 sele çêkirin ê bidin 100 malî ji bo ev xelkê astengdar.